Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim her du mêvanên xwe, Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha Birêz Siyamend Haco Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. Birêz Beşar ez ê ji cem te de dest pê bikim. Tu bi xêr hatî destpêkê de. Me dît ku Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçirvan Barzanî banga yekrêziya navmala Kurdî dike her wiha Fermandarê Qesedê Mezlûm Kobanî jî banga yekrêziyê dike. Heta çi radeyekê, heta çi astê kar li ser yekrêziya navmala Kurdî tê kirin? Pirsek gelekî girîng û cihê xwe de heta dawî bi rastî gotina kak Nêçîrvan Serokê Herêmê li cem me gelekî giranbiha ye û li cem me cihê qedr û qîmet gotina wî û nerîna wî li cem me tiştekî pir hêjayî û bilind e. Lê eger Serokê Herêmê rê bide me em reya xwe bidin û bera cardî biryar a wî be, heger rê bide me em nerîna xwe bibêjin, ez dibêjim nerîna me ew e kar jêr divê, karekî xweşik jêr divê, ne hema te dî wa wellahî Kobanî wa gotiye û Mezlûm Kobanî wa gotiye û ême jî em hema bi vî rengî ez dibêjim dem ser derbas bû û vana va camêrek kar kirin û tişt dikirin ji wan re tê ji wan tê xwestin rastî sekinek fire durist jê lazim li ser bite kirin me pir cara tu ji wan re digot wek sekinek neqdî bisekin li ser meseleyê xwe sekinek durist ser meseleyê xwe bisekinin di ku şaşî kirin di ku seh kirin di ku dua kirin dûr nav me wan de ne hema tenê Em ne tu dewlet in, em ê tîfaqekê ku ji bo meseleyek îqtîsadî ya tiştekî. Em du beş in, em du beşê du beş in di welatkî de em ê karekî hevbeş bikin ser rast dirêj. Ji bo vê yekê ez dibêjim gelekî gelekî eger birêz Kobanî dibêje dixwaze tiştekî wa bike gerek mubadere bike girtiyê me berde berî her tiştî bike. Girtiyê me berdê bê qeyd û şert girtiyê me berdê. Were cem me, berê xwe bide me, me katibê me veke, bêje em biran in, em heval in. Erdîkê çêke, menaxekê çêke ji baweriyê, sîqet bawerî da me wan. Heger cardî ew ê ew ê ew ê berêz Mezlûm Kobanî ji me re bê werin va ez kar dikim, werin bigihên me, werin tev min bibin, werin tev îdareya me, ez ê serkêşiya we bikim, ez bawer im ev terhekê dike ji miriyê. Yanî tiştekî dibêje çê nebûyê hîn çê nebûyî miriyê ez dibêjim ew ê ne muwefeq bi tê de. Lê wextê erdiyê çêk û ecele bike divê de û bere qe ser destê kak Nêçîr be, ser destê Serok Berzanî be, ser destê kê be ji herêmê, ser destê quwetek va min hebe. Hebin alî me bikin wek Amerîkana yan wek Rûsa yan wek Fransîya mubadera Fransî hîn qaim e. Em mubadera Fransî beraz ber destê Serok Berzanî beraz ber destê Kak Nêçîr be ev mesela hanê bera riayeta wan be em raya wan gelekî îhtîram dikin lê heta îro di nav me wan de guftûgoyek çênebûyî danûstandinek cidî di nav me wan de çênebûyî. Kun mana li dûra dûra ara em dibihîzin, tiştan dibihîzin. Ême carekê tenê jî bilmunasebê me xwe ji hekeftina nedayî alî wek em carê tînin bîra hev yanî Hewlêra yekê û da û dihok yanî û carê me xwe ji ber nedayî alî em cêr cahiz in. Lê em dibêjin ev mesela hanê bi hewceyî hinek şixul nî ecele jî bi rastî. Baş e. Birêz Siyamend eger tu dengê min dikî Qesedê heta çi radeyekê wê karibe xwe ji PKK'ê cuda bike li Rojavayê Kurdistanê? Min got ez bawer nakim ku Qesedê karibê vê bike heta niha ti grûpa û şexsa nikarîbûn xwe ji PKK cuda bikin yê di hundirûyê PKK de kar dikirin. Ji loma jî em bawer nakin Qesedê karibê bike. Mezlûm Kobanî mesûlê Qesedê PKK ye, mekteb siyasî yê PKK ye, yek ji zilamê pêşe yê PKK. Loma daxwazeke nikarê bi cih were. Ji ber wilo jî heke bi rastî Qesedê cidî bêt mesela yekrêziya mala kurdî înîsiyatîva ferensiya heye heta niha ew nakê eqel in ku ku ser nakevê înîsiyatîva Ferensa û ez bawer dikim aliyê dî yê kurdî Encûmana Nîştîmaniya Kurdî çend cara daye xuyakirin ev înîsiyatîv karê bibe rêk ji bo yekrêziya mala kurdî ji bo her du. Alî Encûmena Yani Niştîmanî. birêz Siyamend Mazlûm Kobanê di banga xwe de ne ne reş de. Baş e mebest ji bangên wî çi ne? Mebest em dizanin her careke PD yanî hêzê nêzîkî PKK ku dikevine astengiyê de banî yekrêziyê dikin û dixwazin yekrêziyê. Di Kobanî de ev dubare bû her du înîsiyatîvên ha hatine ziman yê bin çavdêriya Kak Mesûd Berzanî her du jî di wextekî de çêbûn ku di astengiyê de bûn PD û hêziyê nêzîkî PD leşgerî loma ev peymanê hat çêkirin û netîce ew bû ku bi rastî pêk nehatin, baz dan ji wê yekrêziya ku weke dibêjin rekrêziya mala kurdî û niha jî wisa ye em em dibînin ro bi ro tesîra Qesedê û PYDê kêm dibe, Kurdistana Sûrî teslîmî yanî nîzamê dikin yanî teslîmî Tirka dikin. Tirkî û grûpên çekdar. Dixwazin dixwazin loma jî dixwazin ku bi rastî bi bi alîkariya terefê dî bi alîkariya encûmana nîştîmanî ji vê ezmûna ha derkevin û ku ji ezmûnê derketin weke we her du peymanê dî wê dîsa xwe tenê bibîn nûnerê miletê Kurd. Mişkila îdeologiya PKK ye, mişkila îdeologiya PYD ye. Weke ya Hizbê Be'es xwe tenê dibînê nûnerê Kurd û partiyê wisa, partiyê dîktator, partiyê xwe tenê dibînin miletekî nûnertiya wa dikin, nikarin xwe biguherin û û desthilatê hevpar bikin. Loma jî ez bahor nakim ev tiştê he, ev yekîtiya Mezlûm Kobanî behs dike bi rastî ser bikeve. Baş e. Birêz Beşar, Mezlûm Kobanê doh li ser kanala Rûdaw ragihand ku wan peywendî bi hemû aliyan re kiriye. Hûn wekû PDKS'ê, beşek sereke ne ji ENKS'ê, Mezlûm Kobanê peywendî bi we re bi we re kiriye gelo? Na. Heta îro bi rengekî mubaşer me wî bi hevdu re me tiştek nekiriye. Kul ma hunarek ew ê hineka bişînin, keşna bişînin, ka nizanim çi, bi rengekî tedî wek bi riya eşxasan ka em hevdu bîn, ka em nizanim çi bikin, bi rengekî fermî ji me re nehatî gotin û heger bê gotin jî ez bawer im yanî gerek ez wek munesiqekî di nav di nav encûmenê û di nav wan de heger bihata gotin Mezlûm Mezlûm Kobanî bigota wê di riya min gotiba. Lê heta îro wextê di riya min negot ez bawer nakim di rêk dir jî gotibe û hevalê me em teqrîben mekteb siyasiya me em em înê carekê hevdu dibînin ev tişteya nehatî gotin. Yanî ji bo yekrêziya navmala Kurdî mercên we hene. Mercên we çi ne? Ji bilî em bêjin serbestberdana girtiyên siyasî yan jî vekirina nivîsgehan li Rojavayê Kurdistanê. Belê em dibên em dibên em bên ecwa erdiyak ji ji baweriyê di nav me çêbibe. Belê. Bera bera ew tiştê xwe bibêjin, bera anha anha bêg em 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 helkeftinê bikin nekin. Gerek gerek mubaşereten girtiyê me berdane. Gerek mubaşereten bigota werin me katibê xwe ka hukimane. Gerek mubaşereten bigota ev meseleyê heyî me ê muşterekatê me em ser ka werin em ser bisekinin. Ka werin em wa diriya eşxasa re, diriya efrada, diriya hesaba re, diriya dera re ve dûr rîasa meclisê teqrîben rojane rûdinê. Rîasa meclisê ez bawer im yanî heger rokê rûnenê roja di ille rûdinê saetekê ji xwe re hevdu dibînin. Ji hetanî anha hetanî anha ji xeynî carekê tenê ew jî ne ne Mezlûm Kobanî diriya şexsekî xwe re dîtinek bi wan re kiriye ew jî dîtinek ne fermî wek te dî ka Cesnevat ka nizanim çi vir yanî bi nexwestine encûmenê rê wî rengê lazim nihana Mezlûm Kobanî berê xwe bide rîasa meclisê bê ka ez hûn em hevdu bibînin yan rîasa meclisê deriyê xwe li ber bigirî yanî ez bawer nakim. Baş e. Birêz Siyamend Yekrêziya Navmala Kurdî wê karibe gefên Tirkiyê rawestîne herî kêm bajarên mane em bêjin Qamişlo, Kobanê, Dêrik, Amûdê bajarên mane çarenivîsa wan wekû Efrîn û Serêkaniyê nebe? Ez bawer nakim ev bibe li ba bajarê te anîna ziman ji ber levhatinek heye herêmê dî yê heta îro ne di bin kontrola Tirka û çekê hêzên çekdar yê muarada Sûrî ew ê bidine nîzamê û nîzam ro bi ro cihê xwe ferah dike, Kurdistana Sûrî leşkerê wê nake derbasî bêje hemû mentîqê dî bûye, herêmê dî bûye yê Tirk û çekdarê Ereb li wê nînin. Ji ber wilo jî ez bawer nakim ev yekrêziya Kurdî. Yani guhertineke mezin bike bes dîsa jî gelekî girîng e di behweriya em de tevgera siyasî ya Kurdî nêzîkê hevdû bibe, karin ser asta navdewletî dewreke way meztir hebe, karin belkî licna destûrê tesîreke wa bêhtir hebe, bêhtir Kurd derbasî licna destûrê bibin. Di wî warî de ez behwer dikim tiştekî wê baş bê ev nêzîkbûna tevgera siyasî ya Kurdî çêbibe, bas gefê Tirka li Kurdistana Sûrî ez bawer nakim tesîrê ser bike. Wek em got levhatin çêbûye, Rûs û Tirka lev kiriye ku herêmê dî Baş e hûn wek aliyekî ji aliyên Kurdî, hûn wek şepêla pêşeroja Kurd niha çi ji we tê xwestin, hûn jî beşek in ji aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Dixwest me bîra û yekîtî çêbû me û azadî em şepêla azadiya Kurdistanî ne. Bes dikarî pirsa xwe dubare bikî? Me yanî pirsa min ew bû niha çi ji we tê xwestin tevî ku hûn û şepêla azadiya Kurdistaniyê bibûre. Çi ji we tê xwestin? Hûn jî beşek in ji aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. 100% min got yek jê divê bi rastî em heta ji me werê em bihêlin ev înîsiyatîva Ferensiye ser bikevê û em weke te got grûpeke ne di Encûmena Niştîmanî de niha me gelekî kar kir ku ev înîsiyatîva Ferensiye çêbibe ji ber em dibînin gelekî girîng e bi rastî tevgera siyasî ya Kurdî yê Kurdistana Sûrî nêzîkî hevdû bibe û divê di bin Çavdêrîke navdewletî çêbê. Baweriyan de tecrîba Kurdistana Iraqê ne serkeftî bû, di peyman çêbû ne serkeftî bû û loma girîng e got bin çavdêriya hêzeke navdewletî çêbê û Ferensî xwe dane ber vî karî bikin û dîs dubare dikim heke bi rastî kak Mezlûm rast bêjê dixwazê nêzîkbûna tevgera siyasî Kurdî çêbê geleke bihêlê ev înîsiyatîva Ferensî Ser bikevê û tê de kar bikin, xurfek heye, odek heye ku ji aliyê encûmenê ve hinek tê de hene, ji aliyê PYD ve û QSD de û Ferensî tê de hazir in. Bihêlin ev aktîf bibe. Heta niha ew baz didin cê. Ez bawer dikim ev tişt got îro miqabela ser Rûdaw kiriye, propagandaya PKK ye, dixwazê dîsa bêjê em hazir in ji yekrêziyê re aliyê dî nake, bes berevajî wê ye heta niha ew ji yekrêziya mala kurdî baz didin. Baş e. Birêz Beşar heman pirs ez ê ji te jî bikim. Hûn wekû beşê sereke, wekû enekesê beşên sereke ji aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ne, di vê dema hestiyar de çi ji we tê xwestin? Ji me tê xwe ê me tişta giş me hat xwestin. Di va vê mesela hanî ki çêbû me em em dijî vê êrîşê sekinîn, em bi penabera rê alîkarî me kir, me alîkarî ji Kurdistanê xwest, ji bo birîndara, ji bo derêhan, ji bo me ev kar û me beyanatê xwe derxistin û me karê xwe kir û me wek helwesta xwe, wek tiştê xwe, wek nerînê xwe me dan û em dijî vê meselê gişî sekinîn û em anha jî ji me tê xwestin eger ev ev camêrê han muraceek xweşik ji xwe re bikin û weke weke mamosta jî dibêje heger car dî ew li li vê mubadera Frensî vegerin û wê tefîl bikin bi rastî ser erdê û karibin em di wê riya mubadera Frensî re em karibin bigihên hev ê me em jê re em jê re amade ne û ne ev tenê jî wek kak Nêçîr jî gotiye û heger di bin riayeta Serok Berzanî de be, bin riayeta kak Nêçîr de be, bin riayeta kê de be helkeftinek nuh jî yan em a Duhokê em amade ne jê re em a Duhokê aktîv bikin û ji me tişta em deqîq ser bisekinin gerek ew jî muraceakê bikin, muraceake neqdî ji xwe re bikin, ji tiştê xwe tevdîr bikin, xwezî xwezî berêz Mezlûm Kobanî dengê min bibihîzê, bera muraceakê ji xwe re bikin, bera wextê mere dicîkî feşilî, bera îtîraf bikin bê em feşilîn û bera muraceakê bikin bê em di vir de feşilîn ji wan karibin îstîfadê jê bikin, ji wan mesela feşelê em feşelê bikin esas ji necahê re, ji bo nek em mesailê xwe xweşikayî bi hev re guft û go bikin û em karibin bera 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 bibêjin wella me Keftina Duhokê bi serî nekir şaşitî bû, berheq bibêjin şaşitî bû, em ê ji nû di kar bi hev re bikin, em ê em amade ne em karekî durist û xidmeta qediya me bike, îro zerfek jî bi rastî hatî zerfekî munasib yanî yanî alem li gor em dibihîzin û malûmat tiştê îcabî çêdibin bi nisbetî mesela me. Bera em vê firsetê xweşik ji dest xwe bernedin. Mesela quwatê Qesedê em zanin ana wê nema bimînin fealiya wê. Yanî li ber çi disekinin gi newêrin vê meseleyê bibêjin. Wextê 32 kîlometr wê dûrî hidûd bike û ti fealiya vê Qesedê namîn ya divê heraseta gazê û neftê bike ya divê li bende DAIŞ bin. Tiştekî din nema karin ji wan tê. Bera vê meselê xweşikayî li cem bisek ji alîkî din de jî qiyadatê Qendîlê xel nema qebûl dikin keko xel nema qebûl dikin qiyadatê Qendîlê gil vê derê bin. Bera wê jî çareserîkê jêr bikin. Evê din meselê îdarê û ma îdarê jî wextê bê werin îca tevî vê hala tê de bê werin bidin dû me bi Xwedê ew emeliye nakin. Wextê bên em rûniştinekê bikin em misteed in va mesela tev di bi hevdû re wek bira em şirîkayîk heqîqî bikin û şirîkaya esasî a biryara siyasî Hê em karibin di wê de bigihên hev, em ê di va mesela tev de bigihên hev û ew ê çareserî jê rehet be û derî ji me re pir vekirîne. Mubadera Frensê yek e, va kak Nêçîr dibêjî tu dê Serok Berzanî em bi rîayeta wî bikin, helkefta a Duhokê em nuh bikin û em em aktîv bikin. Yanî gelek delîl pêşiya me vekirîn, em tewasulê mujtemeyê dewlîr bikin û di baweriya min de îro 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 mezlûm karê karê îro rolekê bilîzê xasten ki dew exder jê re ji hinek cîhetî mueyen karê rolekê bilîz bera vê wextê vê firsê ji destê xwe berne. Gelek spas her du Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê her wiha Birêz Siyamend Haco Serokê Şepêla Kurdistanî li Sûriyê. Gelek spas ji bo beşdarbûna we.